Roja sisiye konferansel Almatê ya li ser ziman, wêje û dîroka Kurdan dageriya li Şahiyê. Veqfa pêşvebirina çanda Kurdî ye ku yek jêrê xerem konferansê ye, bernameyekî ji bo şeşsaliya nivîskar, helbestvan, wergêr û Serokya Enstitûya Kurdî ya Kafkasyayê şeniyê Kurdistana sonra berî Azerbaycanê Hecerê Şamil pêşkêş kir. Hecerê Şamil mirovekî xebatkar e. Mirovekî ew mirovek ku ket û emekî wê pir geleke nav diaspora, nav millet ew demên roja konferansê jî 6 salûyê temam dibû. Me pêwîstî dît ku kekê Hecerê Şamil jî bizanive û bibîne ku millet qedrê wê digire. Hecerê Şamil ne ku tenê Qazaxstanê, Asya navîn, esa ceza Kafkasyayê, tamamiya Kurdê dünyayê û her çarparçeyê Kurdistanê Hecerê Şamil naz dikin û emekê wî, karê wî nava civaka Kurda da gelekî pir e. Bername bi sînevizyonê ye li ser çalakiyên Hecerê Şamil dibin melodiya bestekara Kurda ji Almatayê Asya Mamedova dest pê kir. Klîbekî li ser erdnîgariyek helbecerê welatê Hecerê Şamil ku 32 sala jî dûr e ji mêvanan re pêşkêş kirin. Pir kes hene mirov dixwaze mirov hevdû ji kevin de nas kiriba, kekê Hejar yek ji wan kesan bû. Bi rastî insanekî Kurdperwer, Kurdhez, xema wî Kurd û Kurdistan e, xema wî milletê Kurd e. Hecerê Şamil ji bo min mînaka welatparêzî ye, ji bo min mînaka welathezî ye û bi rastî jî ez bî ve pir serbilind im ku îro çend sal ez bî ra nasim û karekî bi hevran dikin. Rojbûnavê pîroz dikim bira emirtirî ji be, temendirê ji bibe. Mamosteyê me heval û mezin. Berhemên Hecerê Şamil ji beşdaran konferansê re hatin nasandin, ronakpîr li ser jiyan û çalakiyên ev kesayetê herî çalakê diasporayê axivîn. Koma govendê ya zarokên Kurdên Almatayê hunerê xwe pêşkêşê mêvanan kir. Ava ne ji bona me ava eyzet e. Em me ji bona wiya yanî rojekê haçê kir, ew jî bira rokê şabûneke bibîne. Çimkî ew ê însanî zarokê xwe, mala xwe, malbeta xwe nîşiye, tenê ji bona Kurd û Kurdiyê karê xwe çê dike. Ji bona ew jî ez dixwazim bêjim hevalê Hejar gelekî hêja ye. Ez xwe wekî mirovekî di temenê xwe da zirar dîtiye dibînim ku min çima berê kekê Şamil nas nekiriye, çima ez ew xwasa dereng ketmem Şamil nas ez xwe sujdar dikim bi rastî. Bername mîna hemû çalakiyên li diasporayê bi gerandina govendê bi coş bû. Şahî ta derengê şevê berdewan kir. Hemşeradê Rûdaw, Almata, Kazaxistan.